Ez bawer dikim divêt xelk agêhdar bin çendî imkan hebe. Eva bersiva rêveberê dezgeha zanyariyên Emerîkî James Clapper bû ji bo daxwaza serokê Komîteya Xizmetên Leşkerî li civata sînatoran John McCain. Her Amerîkîk divêt bi heydarkirin li ser êrişên Rusya li dijî welatê me. Çi berjewendî ewlehiyan niştimanî ne girîngtirin ji şiyanê Amerîka ji bo encamdana hilbijartinên azad û reva bê maytekirina biyanî. Ji ber vê kêr Kongresa Amerîkî divê rastiya li ber çavê xwe dayne û karî bi hev re bike ji bo çareseriya û rawestandina êrişên biyanî li ser zanyariyên me û eger pêdivî be em bersiva jî bidî. Birêveberê dezgeha zanyariyan gote civata sînatoran raporta birêveberiya Obama li ser hakkirina zanyariyên internetê yên Emerîkî ji aliyê Rûsya ve dê li heftiya bêtin bê weşandin û gumanê li ser niyaza karîgeriya Mosko di hilbijartinên serokatiya Amerîka de nahêle. Ev kampênek çend layen bû hakkirin yek ji wan bû propaganda û ragihandina mijdar û nerast. Sînator McCain got neyarên me gihiştine yek encama hevbeş ew jî ew e em ê destvala bimînin li hember hêrîşan li ser zanyariyên xwe. Wî hakkirina Rûsya ya zanyariyên Emerîkî bi kiryarek şerrî da naskirin. Lê wî got şerreke em jê rasistin. Niha me rêbazek li hember wê nîne, lewan me stratêjî nîne û bersif ji bo wan hêrîşan nîne. Serokên nû hilbijartiyê Amerîka Donald Trump peyamekê Twitterê weşandiye û dibêjitin ew piştevanê dezgeha zanyariyên Emerîkiya. Lê wî guman xistibû ser pêtiviya wergirtina agehiyan kêmasiyên CIA berçav kiribûn û guh nedida encamên dezgehên zanyariyan li ser karên hakkirinê ji cem Rûsya ve. Kî wê qezencê bike ji yekî bibe komandarê giştî dezgehên zanayariyan pûç bike? Ez bawer dikim cudahî heye di nêvbera guman û bêrêzîkirinê de. Her du partiyên Kongresê hez heye toleyên girantir li ser Rûsya danin. Bêguman Rûsan zanyarên me hak kirin û dizîn û li dijî me wek çekî bikarînan. û divêt em dûrgirtina qeymtir li ser wan danê. Gumanîna Rûsan ev kir lê Îran û Çînê dê cara bêd vê bi serê me bînin. Vê carê bi serê demokrat hat û eger em nerawestînin sibehî dê li dijî komariyan bit. Lê serokê hilbijartî Donald Trump nehev bîre digel hizrapitir toleyan li dijî Rûsya û bawer diketin ku mebestên siyasî li pişt encamên dezgehên zanyariyan e. Ew ê bê agehdarkirin li ser dawîtirîn agehiyên nepenî lê diyar e zû bi zû baweriya xwe naguhere.